Hevalêneja mijara vê vîdeoya me têgeha emperyalîzmê ye ku wekî zanîna we ye ev têgih bêtir bi civak û civaknasiyê re têkil dare. Lêbelê di xebata me a ferhenga felsefeyê de jî cêgirtiye û loma jî me xwest bi awayekî kurt be jî em bi we bidin nasandin. Her wiha em ê hewl bidin ku çend wateyên jêreng an jî beşên emperyalîzmê jî raberî we hêja bikin. Emperyalizm tahda û zortestiya aborî, siyasî û çandî ya li ser devletên paşvemayî ku bi destê devletên pêşveçûyî pêk tê ye. Têgîna emperyalîzmê cara yekêm ji bo armancên askerî û siyasî yên Napolyon Bonaparteyî hatiye bikaranîn û piştre jî di salên 1870 de ji bo armancên kolonyal yên Ewropayê hatiye gotin. Li gor teoriya Marksîst, emperyalîzm rewşa herî bilind a kapîtalîzmê ye. Li gor teoriya Marksîst, yek berhenîrî û sermiyan zêde ye dido, sermiyana bankayan û ya hunerweriyê dibin yek olîgarşiyekî malî pêk tînin, sisê dişûna derfiroşiya malan de derfiroşiya sermiyanê heye. Çar giringiya Yekîtîfaqên dewletên kapîtalîst ku dinyayê li xwe parve kirine zêdetir dibe, pênc piraniya erdên welatan dikeve destê dewletên kapîtalîst yên mezin.